Êrişên Îranê yên li ser gelê Kurd yê Rojhilatê Kurdistanê û xaka Başûrê Kurdistanê hatin kirin, ji Bakurê Kurdistanê ve ji nêzîk ve tê şopandin û partiyên Kurd bi gotar û daxuyaniyan wan êrişan şermezar kir. Sekreterê Giştî yê Hereketa Îslamî ya Kurdistanê Metîn Pîranî balê kişand ku Îran dîroka xwe bi êrişkirina Kurdan nikare berdewam bike. Niha li nava Îran bi taybet li xaka Kurdistanê raperînekî, serhildanekî Kurdî û Kurdistanî heye. Ev jî bi vî re girê didin û her wiha partiyên Rojhilatî barêgeha wan li Başûrê Kurdistanê ne, bi wan re girê didin û êrîş dikin. Em bi tundî şermezar dikin û em bi awayekî vekirî dibêjin em li ba partî û endam û layengirî hemî Rojhilatê Kurdistanê ne. Serokê Giştî yê Partiya Komûnîsta Kurdistanê, KKP, Sînan Çîftyurek jî wan êrişan şermezar kir û piştgiriya xwe ji bo gelê Îran û Rojhilatê Kurdistanê ragihand ku daxwaza maf û azadiyên mirovî dikin. Rejîma Îranê, rejîma dagirker ê Tirkiyê bira baş bizanin ki mesela Kurd, mesela Kurdistan li Rojhilata Kurdistanê ye, li Bakurê Kurdistanê ye, ne li Başûrê Kurdistanê ye, ne li Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo wê ew mesela li hundirê wir de ye. Hêrişê wan ê derveyê sînor li ser Kurdistana Başûr an li Rojavayê Kurdistanê qet tiştekî heta îro çareser nake, vê şinda zî çare nake. Banga me ji wan re, vegerin hundirê xwe, nendik neynikê bidin xwe, bidin mesela xwe, bidin nirîna xwe, mesela Kurd di hundir de çareser bikin. Hêjayî gotinê ye ku li gel di peyamên li ser medya civakî û medyayê de ew êriş hatine şermezarkirin, Partiya Azadiya Kurdistan pak, Partiya Sosyalîsta Kurdistan PSK, Partiya Maf û Azadiyan Hak-Par û partiyên din yên Kurdistanî jî bi daxuyaniyan êrişê şermezar kirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.